Her wisa Pêxember jî sallallahu aleyhi ve sellem bişte me Irhemu men fil ardî yerhemkum men fis sema. Hîn rehmê puwa ben ewî tu ku li erdî ji mirova û heywana û her kesekê hejî rehmê rehmê pî ben ewê ewê ser esmana da ku Xwedê Teala ye Pêxemberî emir kir ew jî dê rehmê pihebet. Û mirov yê pê yê pêtiviye û yê hewce bi hemî renga ku Xwedê Teala rehmê bi mirovî bed. Û heke Xwedê rehm bi mirovî bir, Xwedê dê mirovî bete biheştê. Û biheşt rehma Xwedê ye, wekî Pêxemberê emir kir sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê Teala'yê gotiye biheştê, Entî rehmetî erhemu bikî men eşâ'u min îbadî. Tu rehma min î, ez dê rehmê wa kesa bem ji ebdê xwe ew ê min divêt ez rehmê pê bibem. Rehma Xwedê, biheşta Xwedê rehma Xwedê ye. Xwedê Teala dê mirovî bete biheştê, heke mirovê bi rehm bît û dê bete biheştê, heke mirov eva sîfeta li dev xwe peyda ket. Û Pêxember emir dike sallallahu aleyhi ve sellem, Kullu ummetî yedxulûnel cennete illa men eba, Ummeta min hemî diçine biheştê, illa ew kes nebît ey we ku nevît biçine biheştê. Yekî got, Ey Pêxemberê Xwedê kêş ke nevê biçite biheştê? Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem gotê, Men ata'anî dexelel cenneh ve men asanî feqed eba. Her kesekê îtaî min biket diçite biheştê, yê bêemriya min biket naçite biheştê. Ew mena wî bi keyfa xwe wî nevê biçite biheştê. Û ca lewa Xwedê Teala piştî di vê ayetê de bo me behsê sifetê ew sifetê tweko Xwedê Teala er-Rehmê dê bi mirovî bet heke def mirovî hebin, êk ser piştî hingê behsê biheştê diket, emir diket, We'ada Allahu l-mu'minîne wel-mu'minâti cennâtin tecrî min tehtiha'l enhâru xâlidîne fîhâ ve mesâkine tayyibeten fî cennâti adn ve ridwânun minallâhi ekber zâlike huvel fewzul azîm. Xwedê Teala we'deyê daye zelamê bisilman û jinkê bisilman, We'dê daye wan biheştê. Ew biheştê twe ku gele rîbar tê de heyn. Rîbarê avê yê ereqê yê şîrî yê hingvînî wekî Xwedê Teala emir diket ayeteka dîtir de yê tê de heyn û her û her dimîne di biheştê de. Û tiştekî hey ji biheştê meztir ku Xwedê Teala ji mirovî razî bît. Ve ridwanu minallahi ekber. Zalike huwel fewzul azîm. Û serferaziya mezin jî aha ev ye mirov çîte biheştê û mirov çîte nik Xwedê. Û Xwedê Teala perdar raket mabeyna xwe û mabeyna ebdê xwe û mirov zatê Xwedê Teala bibînît. Û çi kerem ji wê meztir nînin ku mirov Rebbê xwe bibînît. Wekî Xwedê emir diket ayeteke dîtir de, Lillezîne ehsenul husna ve ziyadetun. Bo ewê te ku başî kirî, rêka baş girtî el husna biheşt biwaye ve ziyadetun û tiştekî ji biheştê meztir ku dîtina Xwedê Teala ye. Vêca hêvî ji Xwedê Teala dikin Xwedê Teala me pêk ve li biheştê kom ket û zatê xwe nîşa me bidet, perda ji mabeyna xwe û mabeyna me raket û eve dê bi dest me kevît eger em guhdarê Xwedê bîn, guhdarê Pêxemberî bîn sallallahu aleyhi ve sellem. Û em bila hîlê li xwe nekeyn, xwe nexeyşînîn. Em guhdarê Xwedê bîn, ev tiştê Xwedê gotî bike mirov biket, yê gotî neke mirov neket. Her wisa guhdarê Pêxemberî bîn sallallahu aleyhi ve sellem. Emr û nehyê me Destê pêxemberî de ne û pêxember qasidê Xwedê Teala ye, ewa Xwedê Teala pêxember pê hinartî wêt em bizanîn û bi guhê guhdariyê ku xwe bideynê, heke em bi guhê guhdarî ku xwe nedeynê, di gewşek bîn, di xafil bîn, hingî em dê xisaret bîn. Wa sallillahumma ala abdike wa rasulike nebiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Welhamdulillahi rabbil.